Konferansa Ragihandina Jin li darxistin bêguman ji bo me xwedî giringiyekî cuda ye û barê me hîna girantir dike. Yanî di nava van êrîşên giran de jin di nava şert û mercên çawa de jiyan dike, jin di nava vê vê şerê giran de jiyana xwe, kar û xebatê xwe çawa birêxistin dike, bi rastî jî viya ragihandin, ev heqîqet nîşandan erka me jinên rojnamevan e bêguman. Bi vê giraniyê, bi vê berpirsyariyê kar xebat Bi rojan bû hate meşandin ji bo ku em îro li vê derê vê Kurdistan vê vê konferansê li dar bixin û bi rastî jî kombûna ewqas rojnamevanên jin ên ji Rojava dîsa yên ji herêmên rizgarkirî ê Bakur Rojhilatê Sûriyê de ji Reqayê, ji Şehbayê, ji Helebê, ji Kobanê û li herêma Cizîrê kombûna jinan ya li cem hevdu jî bêguman ew jî coşekî cuda dide ya jî Em wekî jin di kîjan saziyên ragihandinê de jî bin, em çiqasî dikarin bi kar û xebatên xwe hevdu bigirin, bi kar û xebatên xwe hîna zêdetir hevdu him hevdu hêz hêz bidin hevdu him jî hêza jin ya li vê derê ku wekî min gotiye em vê çawa bi karê xwe ragihînin. Yanî heger îro herî zêde jin tê hedefgirtin ev jî nîşaneyek ku jina Kurd dîsa jinên Bakur Rojhilatê Sûrî li vê derê çiqasî bûne xwedî vînek, îradeyekî serbixwe ku Hêzên ê ku îro dagirkeriyekî mezin li hemberî vê derê didin meşandin, nîşaneyek ku çiqasî ev hêz ji van jinên têkoşînvan ditirsin. Nîşaneyek ku ev hêz dizanin kî dawiya wan lê wê li bi destê van jinên têkoşînvan be. Ê bêguman ev heqîqeta têkoşîna li vê derê tê jiyankirin ya jî jiyana hevbeş ya gelan ya jinan Ya gelên ê tevahî gelê herêmê ku bi kurdê wê, erebê wê, bi ermen, bi çerkez, bi turkmenê wê, bi suryanên wê ev jiyan bi rastî ragihandin. Aramiya ku gelê herêmê bi hevdu re dixwaze ava bike, yekîtiya netewî ya di nava gelê kurd de ku dixwazin li vê derê were avakirin, gavên wê yên destpêkê hatine avakirin. Sêyemîn konferansa Rajin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî di serî de em li Rêber Apo yê ku rê û derfet û rêya azadiyê li pêşiya jinê vekirî pîroz dikin, li hemû jinên rojnamevan yê ku niha li vê derê hazir jî bûne pîroz dikin. Ev konferans li ser xebatê di salên dawî hatîn meşandin hatiye kirin. Elbet jinên rojnamevan rolekî pir mezin di hemû herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî de li dijî taybet êrîşên dewleta Tirk a dagirker di çeperên pêş de li xetên herî pêş de li kêleka şervanan di qadên civakî de rolekî pir xurt û mezin lehîstiye. Di vir de ev xebat tê nirxandin. Hêviya me ew e ku ev konferans gavên hîn xurttir Ji bo xeta jina azad, jina rojnamevan, jina bi îrade bikarê rastî, berxwedanî, êşa civak û gelê xwe ji raya giştî re bînê ser ziman û heta dawî li kêleka berxwedana şervanan û gel li pêşiya êrîşên dewleta Tirk a dagirker bisekine. Weke gotî di serî de em konferansa sêyemîn a ragihandina jin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî Li hemû rojnamegeran taybet em bêjin rojnamegerên azad ku canê xwe di vê rê de dan em li wan pîroz dikin. Mîmarê azadiyê, mîmarê ku xeta netewa demokratîk daniye holê em li Rêber Ocalan pîroz dikin. Ji xwe hege em behsa xeta çapameniya azad bikin yan rojnamegeriyê bikin dîrokekî pir dirêj e. Ji Yanî ji gavên herî piçûk ku hate destpêkirin û ji gavên ku herî zehmet di nava şert û mercên herî zehmet de ku em bêjin li Kurdistanê hatin destpêkirin û şehîdên ku canê xwe jî dan hiştin ku em bigihêjin vê rojê jî zehmetiyên di wê demê de jî heta roja îro jî hîn jî dewam dikin. Li ser şopa şehîdan ku em bêjin ji gavên destpêkê hatin destpêkirin. Çi di riya em bêjin nûçeyeke biçûçik de bê yan jî çi rêya dîmenekî de bê, çi rêya fotokî de bê, çi rêya em bêjin di hemû şert û mercan de karîbûn ku taybet gelê Kurd û taybet jî em bêjin hemû netewên heyî êrîşên ku li ser gelê Kurd têne kirin, êrîşên ku li ser jina azad tê kirin, êrîşên ku li ser Kurdistanê bi xwe têne kirin bi van gavên piçûçik em bêjin ragihandin ango Kurd em bêjin Kurd û Kurdistan hemû. Pênase bikin êrîşên li ser çanda wê, êrîşên li ser em bêjin dîroka wê nake. Hemû ji gel re ragihînin, ji raya giştî re ragihînin ku ne wê çepsandin, ku ne wê windakirin dîroka gelê Kurd. Ji xwe gavên herî pîroz yên ku hatin avêtin di wê demê de bûn. Heta roja îro jî em bêjin ev gav dewam dikin û bi van hîn jî bi van êrîşan re dewam dikin. Heta roja me ya îro jî dîsa li ser Kurdistanê, li ser gelê Kurd Ji bo qirkirina Kurdan bi xwe taybet gelek êrîş têne kirin. Em bêjin ji aliyê dewleta Tirkiyê ve heta roja îro jî li ser Kurdistanê her çar parçeyên Kurdistanê bê istisna êrîş têne kirin. Em bêjin ev êrîşê hinê jî ku herî zêde karibê ragihînê ji raya giştî re karibê rastiyan van êrîşa ragihînê ji ji raya giştî re helbet ragihandine. Yek ji qadên herî bingehîn e ku em bêjin em bînin ziman an behsê bikin girîngiya wênekê di di dîrokê de. Taybet jî kesên ku herî zêde karibin vê rastiya hinê bidin pêş ku herî zêde jî êrîş li ser wan têne kirin jin in. Di dîrokê de jî heta roja me îro gelek em bêjin yên şehîdên me yên jin Canê xwe feda kirin di vê rêyê de herî dawî jî em bêjin şehîd in û jiyan şehîd Dilîşan ku di qada ragihandinê de canê xwe feda kirin û li ser vî esasê jî ta ku vê rastiya hey hîn jî ji raya giştî re ragihînin canê xwe feda kirin û heta roja îro jî ev xebat hîn jî dewam dike û bi ne kesekî û di duan îro li ser şopa sê çar kesên ku dest pê kirî dest vê xebatê kirî îro bi hezaran jin dest vê xebatê kirine û vê xebatê dimeşînin û dewam dikin ji xwe. Herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin rizgarkirin jinan pir di wan qadan de jî cihê xwe girt. Di ragihandinê de sereke bû. Dikarîbû jinên ku di bin serweriya DAIŞ de mane ewqas zilim, ewqas êşa ku xwaribin dikaribin Rastiya heyî derxînin holê. Dengê jinên ku bi salan e di bin zehmetiyê de mane derxînin holê. A din jî jinê di rojnamegeriyê dikarîbû vê jînê vê jî derxînê pêş. Em bêjin destkeftiyên ku bi destê jin hatine kirin. Ana dibê min dibêjin şoreşa ku hat avakirin şoreşa jinê ye. Jinê di aliyê rojnamegeriyê dikarîbû wênakê jî derxê pêş. Destkeftiyên heyîn ku her timî xêrnexwaza çetayan dagirkeriya Tirk ku niha kim dibînin hemir derî xwe xwe birêxistin kiriye, xwe serwer kiriye. Rojnamegeriya Azad a jin dikaribû vê nake jî derxînê rastiyê, derxînê raya giştî. Hîn bêhtir mero dikaribê di vê xebatê xwe yê konferansa siyemîn de hîn bêhtir xebatin çawa bên meşandin, hîn bêhtir mero dikaribê bi zimanekî xurttir çawa hîn bêhtir ragihandina jina azad xurttir bike da hemî em bi hemî pêkhate, jin bi hemî pêkhate em dikaribin karekî hîn baştir, dengekî hîn xurttir em bigihînin raya giştî. Ana xebat konferans ser vê asên hakê nîqaş têne kirin. Hêviyê me hene bi rastî jî em bibin şopdarê hevalê xwe yê ku di riya rastiyê de, di riya heqîqetê de canê xwe feda kirin ji bo bibin deng û rengên jinên ku bi rastî jî heya roja îro belkî hîn jî hene belkî me xwe negihandiye wanakê em dikaribin di riya wa hevalê xwe de şopdariya riya wanakê de em xwe bigihînin wan jinên ku bi rastî jî hîna di hinek ciha de mane dengê xwe negihane diragihan dengê xwe negihane cihekî ku bi rastî jî dikaribin Hîn rehettir, hîn azadtir kar û xebatekî baştir bidin meşandin.